Bismillah. Hemdiye Hisên, Rêveberiya Beşê Avê me, bajarê Til Temir. Hûn yanî Til Temir ji destpêkê dine û ava wê ji Xabûr bû. Dema Xabûr hat qutkirin dîsa ji dewleta Tirkî te dî Xabûr qut kir av ser bajarê Til Temir nema. Bajar dîsa yanî ket astengekê ji alî avê. New ava şêrîn Til Temir tune yê. Dîsa xelkê yanî ji xwe re bîr kolan ê bîreyê vir jî yanî şor bûn. Ji beriya 20 sala yanî ne ana jî. Ji beriya 20 sala jî Til Temir ket vê astengiyê. Nehû bîr kolan bîrê ava şor bûn. Dîsa ev çik dubare bû nehû xelkê ji xwe re sahrî ca av da digirt pê yanî jiyana xwe rojane dikirin. Piştî ev şoreş dest pê kir yanî bi saya hevala av ji Elok hat ji Til Temir kişandin ava şêrîn. Yanî teqrîben 4-5 sala Til Temir bû bi av. Piştre wê ket bin dagerkeriya Tirkî dîsa av ser bajarê Til Temir hat qutkirin. Dîsa yanî miletê vir ket astengiyê ji alî avê de. Em jî wek beşê avê di vir de yanî em hewle dikin em alîkariya miletê xwe bikin ji aliyê avê. Yanî rastî yanî ew imkaniyatê pir xurt destê me tune ne bes li gor yanî derfetê destê me de em alîkariya miletê xwe jî dikin. Yanî ji diriya bîra de be yanî wena va me menhel çêkirine menhelek yanî teqrîben 30 gund girêdayî vê menhelê ne xeta Xabûr in. Û sahrîcê me ê medenî jî te dît dê rin jê dadigirin û diwezîînin ji milet re jî bes bi si'rekî yanî kêmî ê em bên ê xas no e û paza dadigirin ê xas teqrîben digê 25 digê sihî û divê de ekter şî yanî bizgirêka avê ji çê dibe di havînî de. Yanî ihtiyacê milet bêtir bi avê heye wekî çele. Û yanî ana di bin destê me de teqrîben 5 menhel hene. Yek Til Erbûş e û Xiwêt layê min cê birayê û do jî li çiyayê Kizwanan e. Yanî erê imkaniyatê me zeîf in ji bes gor yanî derfetê destê me de malkariya. Û ji alîkî din jî de yanî gundê girêdayî Til Temir û bajarê Til Temir yanî em bi ruxsê bîra jî alîkariya wan dikin. Erê av şor jî te'l e bes hema yanî karê xwe rojane pê dikin, ê malê pê dikin. Teqrîben yanî ji van ketin 2024 a giyayê 49 bîra me dayî bi gunda û bi bajar. Karin em bêjin sed sedî ev meşrû nacihên jî yanî bera du sal sê sal em ber xwe bidin. Belkî negê du sal sê sala jî new her dire cefaf çê dibe. Cefaf çê dibe, erz wa dibe. Yani heta menhel jî nema xizmeta me dikin. Yani xizmeta ne ke em şe yani beşê avê û ke bajar jî. Û em yani çi qeysî jî em dibêjin ev ava sahrîca jî ne sihî ne. Ma eno êm em kelweri jî yani em klorê jî dixêne ji bo bisefe bes tu bikî nekî ne sihî. Yani ana va tu her meşafiya binere Yani 50 sedî zarok mezin giş nexweş dikevin ji vê avê. Bela yani ne ji mesdarek paqij tê. Çi qeysî jî muraqebe ser hev bes tu bikineke ilim jî ne wek ava esasî were yani mikelwer be, paqij be, sihî be. Ava ji menhela derdikeve xizmeta gunda dike, xizmeta bajar dike, xizmeta saziyê di bajar dike. Yani ana wek beşê ekolojî em me tensîq bi wan çê kiriye, me ji wan sahrî ji iyar kiriye ji bo em pê dara av bikin, ji bo yanî dar hişk nebin. Yani dar jî ewlîweyê ji bajar him ji bo oksijînê, him ji bo cemaliya bajar, ji bo germahiyê. Hela esasî eno ava elok ji me were ev yek û ya di da munezeme alîkariya me bikin ge em bîrê behrî bikolin û bidexînin ser xeta Til Temir ge em yani hîfazê ser bajar bikin. Nihiqa koçber jî cemene ji Serêkaniyê, ji Zirgan cimene Til Temir yani berê bajarekî biçûk bû bes ana piştî ev koçberiyanê çêbûne yani hejmara bajar jî pir bûye. Ê ne wilo bijî em nemakan yani bera em salekê di sala ber xwe bidin û jê pêv. Gelek yani milletên cime dibêje ji mer bîra bikolin û berra xeta din. Yani ava şor e. Ava şor him tesîrê li xeta dike, li şebekê dike. Yani zarok nizanibin eno ev av. Yanî ne ava şêrîn yanî ji wan heye ava şêrîn di henefiyê bê hin vexwin yanî him zerera wê jî heye nexweşî jî çêdibin. Yanî ev meşrû yanî milet di rû tê ji me re dibêje rastî me dîraset kir û gor muhendisê hatin jî li ser got yanî me ev meşrû ne nacih e. Him ji alî sihiyên û him ji alî şebekê yanî tadel şebekê jî bê û demê pêş ge ava şêrîn bê ew ê bibe muxtelat. Ava şêrîn têkev nav ava tehl heya ev xeta safî bibe. Heya sahilê xezan safî bibe yanî ew ê nexweşî jî yanî ew ê him ji alî zaroka ji alî mezina ew ê nexweşî jî çêbibe ji dû ava tehl. Hela reîsî new em bîrê behrî bikolin yanî ana feredin va gundek nêzîkî me ye teqrîben 5 kîlometr dûrî me ye. Yanî ev gund avayê şêrîn e. Dema em di bîra bikolin di bîrê behrî û em bavên ser xeta Şebeka Til Temir dikûn ava şêrîn e. Yanî him em xizmeta milet bikin. Bera heftiyê du cara em van henefiya vekin. Ne ne rojane jî vekirî bi. Hema însanê wê ihtiyatê xwe bike ji xwe re yanî xezanê xwe dagire ji mesderek paqij. Ê ême wek ana em yanî daîra me miyah ew îmkaniyet cem me tune ne. Heta de daîra me miyahê giştî jî ew îmkaniyet tune ne. Yanî ev wek munezemak tê dirabe ke alîkariya me bike new teklîfayê heye. Ê em yanî em bi hêvî ne dengê me bigê wilo cîhetnî xurt ge di bîr bihatan kolan yanî pir ne dûrî Til Temirî jî 5 kîlometr ne ne dûr in. Û şebeke yanî cahiz e şebeka bajar cahiz bes îbareten no wê xet bigê Til Temir 5 kîlometr tenê.